Salih Mislim û Asya Abdullah careke din bûne hevserokên Partiya PYD'ê. Îro kongreya nehemîn ya wê partiyê bi dawî bû. Di kongreyê de Salih Mislim û Asya Abdullah li cihê Aîşe Heso û Enwer Mislim weke hevserokên wê partiyê hatine hilbijartin. Her wiha encûmenek ji 145 endaman jî hate pêkanîn. Kongreya PYD'ê bi beşdarbûna 700 endaman li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin. Salih Mislim, hevserokê PYD'ê ye, sala 1951 li gundê Şêranê li Kobanê ji dayik bûye. Sala 1977an endezyariya kîmya li Tirkiyê li bajarê Stenbolê temam kiriye. Sala 1978an ji bo kar çûye Siûdiyê û heta 1990 li Siûdiyê maye. Sala 2003an beşdarî Kongreya Avakirina PYD'ê bûye û weke endamê Komîteya Cîbicîkar hatiye hilbijartin. Sala 2004an ji aliyê îstixbarata Sûriyê ve çar mehan hatiye girtin, sala 2006an jî meh û nîvekê di zindanê de maye. Sala 2011an bûye cîgirê Serokê Heyetê Tensîq ya Opozisyona Sûrî. 2010 heta 2012an Serokê PYD'ê bûye û şeva derbasbûyî careke din bû hevserokê PYD'ê. Asiya Abdullah hevseroka PYD'ê sala 1971 li gundê Tebgê yê Dêrika Hemko ji dayik bûye. Di kongreyên pêncan û şeşan yên PYD'ê de weke hevseroka wê partiyê hatibû hilbijartin. 2012an bûye endama Desteya Bilind ya Kurdî. Ku piştî rêkeftina Hewlêrê di navbera TEV-DEM'ê û ENKS'ê de hatibû avakirin. 2017an bûye hevseroka Desteya Cîbicîkar ya TEV-DEM'ê, şeva derbasbûyî jî careke din weke hevseroka PYD'ê hate hilbijartin.